Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro bîstê mijdarê 2024 çarşem li Brukselê saet heşt li Amedê de. Em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Takîd Qadir Apo ala huriyet el-mera. Jin jiyan e, jiyanê nekujin. Kiştişê cinîyan ra mavenê bes o. Hemberî dervekirina jin, bilind ke rêxistbûyîna jin. Kadın doğadır, doğayı katletmeyelim. Dîsan dişîn dîkîn, azad bişîn desîkîn dey, awda me nêsîn dişîn. Yaşasın kadın dayanışması! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Berêguhdarên hêja Hêlîn Umîd got, Êdî dema azadiyê ye. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîd di bernameya taybet ya televîzyona Medya Haberê de axivî. Hêlîn Umîd çalakiyên li Köln û Elîhê silav kir û got, Em di dema azadiyê de ne û divê em nekevin nava helwesteke ji vê paşvetir. Eger em bi israr hêza xwe li her qadê nîşan bidin, em ê karibin pergala qirkirina Îmraliyê parçe bikin. Hêlîn Umît destnîşan dike ku divê pêngava azadiyê li ser bingehê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi çalakiyên dewlemendtir bidome û wiha dewam dike, Divê li Tirkiyeyê jî însiyatîfa azadiyê pêş bikeve. Li ser vê bingehê ez bang li rewşenbîrên Tirk û welatparêzên Tirk dikim. Divê were zanîn ku însiyatîfa dewletê ji bo tasfiyekirinê ye. Em jî dibêjin ji bo azadî û demokrasiyê însiyatîfa gel ava bikin. Hêlîn Umît dibêje piştî 43 mehan bi Rêber Apo re hevdîtinek çêbû, her wiha ev bi coş hat pêşwazîkirin û van tiştan dibêje, Lê em dizanin ku li Tirkiyeyê tariyek heye, li hemberî vê tarîtiyê ji Îmraliyê dengek bilind dibe. Bêguman divê em destên vî dengî xurt û bihêz bikin. Li Îmraliyê dixwazin ne tenê Paşerojên gelê Kurd, paşerojên hemû gelan tarî bikin. Divê civakên li Tirkiye vê qebûl nekin. Niha careke din derkete holê ku bêyî fêmkirina rastiya Îmraliyê rewşa siyasî û geşedanên li Tirkiye û tarîtî nayên berterefkirin. Ez dubare dibêjim, ji bo azadî û demokrasiyê divê însiyatîfa gel bê avakirin. Pirtûka Sosyolojiya Azadiya Rêber Apo bi Îspanî hate wergerandin. Bergê siyemîn ya pirtûka Manifestoya Şaristaniya Demokratîk a Rêber Apo meha Mijdarê bi hevkariya Weşanxaneya Katalan Des Control û Weşanxaneya Mayman hate weşandin. Rêber Apo di pirtûka xwe de gelê Kurd di sosyolojiya azadiyê de dinirxîne û weke çareseriyê pirsgirêkên herî lezgîn yên sedsala 21ê binav dike. Di demên Di heman demê de ji bo avakirina alternatîfeke ji bo modernîteya kapîtalîst hîmên esasî û şenber yên modernîteya demokratîk daniye û pirtûk 520 rûpel e. Rêber Apo di pirtûkê de 12 pirsgirêkên civakî yên bingehîn penase dike û balê dikişîne ser krîzên modernîteya kapîtalîst. Dibêje desthilatdarî û dewlet di aliyê ehlaqî û siyasetê mejî, aborî, Endustriyalîzm, ekolojî, zayendperestî, malbat, jin û pirsgirêka nifûsê, bajarbûyîn, çîn, burokrasî, perwerde û tenduristî, mîlîtarîzm û herî dawî jî pirsgirêka aştî û demokrasiyê de pir pirsgirêk derdixênin pêş. Rêber Apo destnîşan dike ku ev pirsgirêk hemû pêdiviya xwe bi hev re heye û xwe dispêre heman çavkaniyê yanî dewletê, desthilatdariyê mêrê kujer û weke kuştina civakan bi nav dike. Jinên Meksîkî ji bo Tevgera Azadiya Jinên Kurd re nameyek şand. Di qada navnetewî de piştevaniya ji bo Tevgera Azadiya Kurdistanê her ku diçe mezin dibe. Li Meksîkayê jinan piştevaniya xwe ji bo Tevgera Jinên Kurd û Rêber Apo re eşkere kirin. Li eyaletên Puebla, Colossia, Yusate bi pêşengtiya jinên koma Las. Compass Mexico daxuyanî hat dayîn. Di daxuyaniyê de hat gotin ku wan nameya piştgiriyê ji bo Tevgera Jinên Kurd şandiye. Di nameyê de wiha hat gotin, Em spasiya Tevgera Jinên Kurdistanê li Aba, li Abya Yala ya li Amerîka Latîn dikin. Me bihîst ku tenduristiya Birêz Abdullah Ocalan baş e, em pir keyfxweş in. Di heman demê de ji ber pergala tecrîd û îşkenceyê jî em pir bi hêrs in. Di nameyê de li ser domantina têkoşînê jî ev nirxandin hate kirin. Em li vir in, em li herêmên xwe, li civakên xwecihî, li bajaran an jî li der û dorê ne. Wek xwişka me Bît Starîno got, Em xeyalan diçînin û em hêviyê berhev dikin. Em evîna xwe û enerjiya xwe ya berxwedan û serhildanê ji we re dişînin. Cenazeyê Şehîd Brûsk Reşîd piştî çar salan radestî malbatê hat kirin. Cenazeyê şehîd li ser milan li axa xwe vegeriya. Gerîlayê HPG'ê Seyîdxan Acay Bi nasnav Brûsk Reşîd, sihê Tirmeha 2020 an li Çiyayê Gabarê di encama êrîşa hewayî de şehîd bû. Malbatê çû Mêrdînê cenazeyê werbigire lê nekarî teşhîs bike. Ji bo teşhîsê nimûneya xwînê da. Tevî ku di encama testê de mînakên xwînê li hev hatin jî dewletê cenaze radestî malbetê nekir li goristana bêkesan veşart. Lê şehîd ne bêkes bû. Cenazeyê şehîd Brûsk Reşîd piştî çar sal û çar mehan bi hewldanên malbat û parêzeran hate girtin. Malbatê şehîdê xwe ji goristana Bêkesan ya Şirnexê anî Mêrdînê. Cenazeyê li gundê Bihêrkê ya navçeya Mêrdînê ji aliyê ferdên malbatê û gelek kes ve hate pêşwazîkirin. Piştî wecîbeyên olî gel şehîdê xwe bi dirûşmeya li goristana gundê wî veşartin. Di vê navberê de ji bo gerîla Serdar Bayar bi nasnav Xwînrêj Cûdî û Mehmet Bozkurt bi nasnav Xwînrêj Spêrtî jî Li navçeya Şirnexê Silopiya taziyeyek hat danîn. Endam û rêveberên partî û saziyên civakî jî di nav de gelek kes çûn serdana malbatên şehîdan û sersaxî xwestin. Qesedê li gunde Ebdeko pênc çete hatin kuştin. Li daxuyanê de wiha hat gotin, Şeva borî çeteyên dewleta Tirk a dagirker hewl da bikevin gundê Ebdeko yê gundewarê rojavayê bajarê Girê Spî yê dagirkerî. Li hişyarî, baldariya şervanên me planên êrîş û ketinê zanîn û têk birin. Hêzên me çete xistin nava kemînekê, di encamê de pevçûn rû da, pênc çete hatin kuştin û çar jî birîndar bûn. Pevçûn demeke rû da û di dawiyê de çete revîn. Ji bo ku çete cenazeyên xwe ji derdora gundê Evdoko derxin, çeteyan û dewleta Tirk a dagirker bi çekên giran heta derengiya şevê berê bi zêdetirî 150 guleyên obûs û hawanê gund toparan kirin. Di encamê de zirarên madî, mal û milkên welatiyan bû. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê di nav de balafirên bê mirov bi tevahî çekên giran Bakur û Şatê Sûriyeyê hedef dikirin da ku tirs û xofê bikin nava şêniyeyan û wan neçarî koçberiyê bikin. Dewleta Tirk a dagirker li Hirbilê welatiyek birîndar kir. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê gundê Hirbilê ya kantona Efrîn û Şehbayê gulebaran kirin. Hat zanîn ku di encama bombebaranê de welatiyê bi navê Mustafa Abdullah bi giranî birîndar bû. Endamê Hêzên Ewlekariya Hundir Mihemed El Mustafa şehîd bû. Navenda Ragihandina Hêzên Ewlekariya Hundir yê Herêma Bakur û Şerqê Sûriyeyê bi daxuyaniyekê ragihand ku endamê wan Mihemed El Mustafa di encama krîza dil de di nozdeh mijdarê de şehîd bûye. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku şehîd El Mustafa di beşa ewlekarî û parastina girtîgehan de cih digire û ji bo parastina ewlehiyê welatiyên Herêmê derbasî gelek perwerdeyan bûbû. Hêzên Ewlekariya Hundir ji malbata şehîd û gelê herêmê re sersaxî xwest û nasnameyê şehîd wiha eşkere kir, Mihemed El Mustafa li Rîmelê ji dayik bûye, navê dayik Îde El Elî, navê bav Ebû di nozdeh Mijdara 2024 an de li Tebqeyê şehîd bû. Ozan Aydin krîza dil derbas kir. Ozan Aydin 62 salî ye, bi xebatên xwe yên li ser muzîka kurdî tê naskirin. Duh li Berlînê krîza dil derbas kir. Hunermend Aydin bi ambulansê rakirin nexweşxaneya DRK. Kewpençikê û hat tespîtkirin ku sê damarên wî xitimîne. Piştî kontrolê li nexweşxaneya Anjou hate kirin. Di dema operasyonê de du damarên wî hatin vekirin û stent pê ve girêdan. Bijîşkan diyar kir ku metirsiya jiyanî nemaye lê ji ber ku hêj damarekî wî xitimiye rewşa wî krîtîk e. Ozan Aydin jiyana xwe bexşî muzîka kurdî kir û niha tedawiya wî di lênêrîna lezgîn de didome. Belê gotan ji me nûçeyên seris bi pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.